Belê Dem Partiyê hîna gotina dawî li ser hilbijartinên Stenbolê negotiye, li hêviya çi ye, wê kengî bibêje? Ez ê ji birêz Sînan Çîftyurek bipirsim, Serokê Giştî yê Partiya Komûnîsta Kurdistan û Parlamenterê bajarê Wanê yê Dem Partiyê niha her ji Wanê li gel me ye. Dem baş birêz. Ez dikim lê belê ez serok nibim, ez endamê Rêverberiya Partiya Komûnîstî Kurdistan im. Belê, belê em ê serrast bikin. Îcar Kek Sînan, çavê her kesî niha li ser Dem Partiyê ye, bi taybetî li bajarên Tirkiyê, Stenbol, Enqera, deverên ku niha di destê CHP'ê de ne û AK Partî dixwaze vegerîne. Biryara dawî jî wê dengderên Kurd bidin, dengderên Dem Partiyê bidin, yanî wê yekalî bikin a rast, xwe bidin kî ji alî wê ew alî bi ser keve. Hûn li hêviya çi ne ji bo ku hûn biryarê bidin hûn ê piştgiriya kê bikin yan hûn ê berbijêrê xwe derxin? Hûn li hêviyê ne werin li deriyê we bidin? Gelek spas dikim. Di serî de sersala nû ya 2024 an ya borî ji bo we û ji bo hemû gelê Kurd ez pîroz dikim. Hêvî dikim destkeftî Herêma Kurdistan û Xweseriya Rojava di armanca xwe ve bi ser kevin. Ew hilbijartina herêmî ji bo gelê Kurd, ji bo siyaseta Kurd her daîm girîng e, her car girîng e. Lê ya 2024 an tenê ji bo siyaseta Kurd ne, ji bo hemû saziyê siyasî, ji bo dewletê gelek gelek girîng e. Wek misyonaka hilbijartina navendî dane ser hilbijartina 2024 a. Ji bo wê hemû partî û rêxistin li ser vî gelek girîng distînin. Niha siyaseta Kurd û gelê Kurd heşê wî, mêjiyê wî, nêrîna wî û armanca wî herî zêde li ser em bên Dîlokê hetanî Iğdirê li ser Kurdistanê ye, li ser bajarê Kurdistanê ye. Em ê çewê îrada gelê xwe car di di destê qayim de derxin azad bikin. Em ê çawa li hemû bajar û navçeyê Kurdistanê de bi ser kevin. Ew esas mijara Dem Partî de, mijara siyaseta Kurd de ye. Lê belê bajarê em bên metrepol zî, siyaseta Tirkiyê zî, îradet gelê Tirkiyê zî helbet siyaseta Kurd, helbet Dem Partî eleqedar dike. Lê nirîna me ev e ki di 2024 an de nirîna Dem Partî zî ev e, gelek cara hevserokê Dem Partî anîn ziman, gotin em ê li hemû bajaran namzetê xwe bi ser xwe derxin. Li Stenbol û Enqerê jî hûn ê derxin birêz Çîftyurek? Yanê yek û yek li Enqerê li filan bajarê derdixin ya dernaxin ez nizanim ama qenet û baweriya me ev e û armanca me zî ev e ki li hemû bajaran li Îstanbulê zî li Enqerê zî li hetanî û em bên Antalyayê namzetê xwe derxin, Dem Partî derxe. An AK Partî bi ser dikeve, an CHP bi ser dikeve. Yek û yek ew mesela Dem Partiyê nibe. Dem Partî xeta xwe ya sêyemîn bişemîne, bişopîne. Belê hilbijartina Îstanbulê gelek gelek girîng e. Me got ya 2024 an wek mîsyoneke desthilatdariya navendî dane ser. AK Partî eger Îstanbulê vende bike, îhtimala mezin e ke wek em bên îtîfaqa wê û ya Cumhur wek em bên qels bibe. Eger Îmamoğlu CHP Îstanbulê car de bi dest xwe xe, îhtimal ev e ki û nirx û bawerî û nirîn ev in ki Îmamoğlu 2028 de ê bûya namzetê serokkomariyê. Belê. Tu teklîf hatine kek Sînan çi ji CHP'ê be yan ji AK Partiyê? Tu daxwazên hevdîtinê, pêkanîna hevpeymaniyekê li gel Dem Partiyê ji we re hatine? Heya niha wek em bin berpirsyarê CHP, serokê CHP serlêdana Dem Partiyê kirin, hevdîtin çêkbû. Lê belê yek û yek li ser metrepola em wek bazartiya em bên bajarê metrepolê nebû. Hevdîtin çêkirin, ji hev re wek em bên serkeftin xwestin. Paşê de tiştekî şênbir heya niha çênebûye. Nan an hêla AKP'ê de an hêla CHP'ê de di Dem Partiyê ve wek em bêjin li ser metrepolê Tirkiyê hevdîtineka şênber çênebûye. Belê. Kurd herî dawî meselen wê piştevaniyê bidine kîjan alî bi dîtina te? Divê bidine kîjan alî? Şert û merc divê çi bin ji bo piştevaniyê? Serî de ez vayê bêjim gel Kurd li meterpolê Tirkiyê de qet piştê nedin an CHP an AKP. Wek hevserokê em bên Dem Partiyê birêz Bakir Hazî got ki. Mesela me ampul yan em dewniya wek şeş oq alt oq nine. Em bi nirina xwe em ê dinirin, em dixwazin bi serê xwe têkevin hilbijartinê. Qenetê me zî ew e ke hilbijartina 2024 an de Partiya Dem li hemû bajaran bi navê xwe têkeve. Daxwazê gelê Kurd herî zêde li Kurdistanê li heta Îstanbulê. Daxwazê gelê Kurd îrada wî, nirxandina wî ya wek em bêjin 2023 yan li ser hilbijartina gelemperî zî ki çi fêr derxistine, çi ders derxistine ew e ki divê em wek bi Dem Partî bi navê xwe têkevin hilbijartinê. Bawerê me zî ew e ki biryara partî zî ew be. Kek Sînan, di hilbijartinên giştî de tifaqeke we ye Kurdistanî jî hebû. Di hilbijartinên herêmî yên şaredariyan de tu hewldanên we ji bo wê tifaqê, berferehkirina wê yan berdewamîdana wê hene gelo? Berdewamîna wê heye lê em diwin wek Îtîfaqa Azadî û Demokrasiya Kurd ku deklarasyona wî gelek gelek girîng e. Me serî de ra giştî re parve kir û em dixwazin wê îtîfaqê berdewam bikin. Wek mijarê hilbijartinê di de derxin ji bo rêya îtîfaqa mayînde de bikin gaveka yekem. Li ser hilbijartinê di navbera partiyê me de wek em bên têkilî û hevdîtin berdewam in. Ez hêvî dikim dema nêzîk de ew ê eger encam derkeve holê ra giştî re ê parve bikin. Di nava kîjan partiyan de danûstendin hene? Çawa? Di nava kîjan partiyan de niha danûstendin hene? Niha di navenda em bên şeş partiyekî Îtîfaqa Azadî û Demokrasiya Kurdan in. Lê tenê navbera ve şeş partî de ne nirîn û dîtin ew e ki hemû partiyê Kurdan, hemû rêxistinê Kurdan di hilbijartina 2024 de wek yek negî dekevin hilbijartina herêmî. Wek em bên mesela Kerkûkê em ji bo xwe mînak diwînin û gelek girîng diwînin. Dîtina me ew e ki eger Kerkûk partiyê me serî de hur du partiyên mezin wek sêqolî û çarqolî bi lîste neketine hilbijartinê, Kerkûk bawerê em ew bû ki di şanza de em bên yazdeh ya donzdeh ew ê destketiyê Kurda bûna. Di wir de zî siyaseta Kurd li ser Kerkûkê ve li ser Musulê zî em ders û fêr disînin, em bên li Kurdistana Bakur ger muheqeq çiqaq navbera me de cudayî hebe zî em yek dengî têkevin hilbijartina herêmî. Ev zî partiya sereke Dem Partî ye. Em di bi nav lîsta Dem Partî de têkevin hilbijartina herêmî. Gelekî spas birêz Sînan Çîftyurek endamê. Ez tiştekî bi paşî dixwazim bêm bangekê dixwazim bikim. Belê kerem ke. Banga me ew e ki banga me bi taybetî wek em Partiyê Komûnîstê Kurdistan em diwên ki birêz Neçîrvan Berzanî re em dibêjin, birêz Salî Misirî re em dibêjin, Yanî bi taybetî em Rêverberiya Herêma Kurdistan û Xweseriya Rojava re dibêjin, eger hur du birêz îro dest bidin hevdi, di nav dewletî de dîplomasiyeke hevpar bimeşînin, em encam dibin ki tesîra wî gelek gelek li ser gelê Kurd biwe. Rojhilata xeta navîn Rojava herî zêde ew ê desthilatdarî û piştgiriya gelê Kurd bike û em din her çar parçe eger birêz Neçîrvan Berzanî û Salih Muslimîn ji tenişte hevdibûnin, Çav û roniyê gelê Kurdê ê bihêz bûe, banga me li her du rêverbêrekî rokê pêş de nêzîkî hev dibin. Gelekî spas birêz Sînan Çîftyurek, endamê Rêveberiya Partiya Komînîsta Kurdistanê ji bajarê Wanê tu li gel me bûyî. Zor spas. Zor spas.